Êvar baş Kurdistaniyên hêja li ser navê Rêveberiya Çarpel Medya îro ji Amedê Silav û Rêz. Temaşevanên hêja berî ku em dest bi bernama xwe bikin, îro salvegera şehîdbûyîna Seyid Riza û hevalên wî ne. Wek Çarpel Medya em Seyid Riza hevalên wî hemû şehîdên Kurdistanê bi giramî bibîrtînin. Ruhê wan şad û azad be. Temaşevanên hêja îro du mîvanê min hêja heye. Rojeva siyasetê germ e û mirov karibêje hêvî û metirsî û derfet di nav hev de ye. Ez ê hanka ji hevalê re jî rica bikim bira mîvanê me bînin. Ji rêzê ez ê mîvanê xwe bû we bidim naskirin. Mîvanê min yekemîn Rêzdar Abdurrahman Sîmavî ye. Rêzdar Abdurrahman lêkolîner e, nivîskar e û serokê navenda stratejîk e. Kek Abdurrahman tu bi xêr hatiyî? Bêra xwe be gelek spas û jî bi xêr hatin. Mîvanê minî duyemîn siyasetmedar cîgirê serokê giştiyê PVK Rêzdar Cano Amedî ye. Kek Cano tu jî bi xêr hatiyî? Nav xêre dabin, sağ ol, spas. Dîmenek balkeş ez karim bêjim her sê kes jî belkî haya we ji min tune lê haya min ji we heye ez we dişopînim. Em her sê jî li zindana Amedê mane. Vê talî ez pê hesiyam kek Abdurrahîm jî di zindanê de maye. Kek Cano jî zatî em hevû du nas dikin. Bernamekî balkêşê destpêkê de wer bala min kişand got vê evê. Kek Abdurrahîm tu kîjan qewşê bû li zindana Amedê? Ez li qewişa piranî li qewişa zaroka mam. Ama li çî û pênca jî mam. Qewişa sîsê jî mam. Qewişa çî û yekê digotin a zaroka. Ez feketim ez 16 salî bûm. Ez wek biktirim. Hemedcan abi bi 20 sala ji min meztir e. Baş ez û kek Mehmedcan jî em qasî evin. Bar dikim ez kek Mehmedcan jî meztirim. Neyse em mijara me tişkî din e. Lê tiştekî din bala min kişe. Bawer dikim ji doza PKK tu hat darizandin ne erkek Abdurrahîm? Belê yani ana dava jêr digotin dava ewil de ez sala mahkema min devam kir. Tiştek balkêş kek Cano ez zanim ji dava xûxî ez jî dawa wê demê ya Deda Xwedê hatim mehkeme kirin. Ez jî 10 sala li wê zindanê mam. Neyse em dest bi sohbeta xwe bikin. Kek Abdurrahîm hema ez ji cenabê te dest pê bikim sohbeta xwe. Niha rojeva siyaseta Bakurê Kurdistanê ji gelek alî dewlemend e ya Tirkiyê. Em ji wan derbas bikin rojeva Rojhilata Navîn, rojeva Tirkiyê di gelek waran de siyaset hatiye astekî ku mirov karibêje gengeşiyên dijwar her roj em bi sürprîzekî rûbirû tên. Lê dixwazim tiştekî yani bira temaşevanên me şahîdî vê tiştê bin. Demek berê min nivîsê cenabê te dixwand pêşbîniyek te hebû te digot di sala 2025 de ew ê pêvajoyek nû yê çareseriyê dest pê kir. Lê ew pêşbîniyê cenabê te berî wî dest pê kir. Baxçelî dest bi hewldana kir, piştî wî daxuyanî da bira birêz Abdullah Öcalan were meclîsê bipeyivê piştî wî bûyerên din çêbû CHP yanî mirov wexta dibîne ew berî viya bi meha ew tespîta cenabê te û te kiribû
yani ciger diyare ku em bibin agadariyên te ya jî em bibin gelek waran de ew tespîtên te ew ê rast derket hema em dest pê bikin gelo 2025 ku tespîta te ve destpêka wê li gorî cenabê we 2025 ji bo çareseriya pirsa Kurd li Tirkiye pêşbîniyê we çi ye hûn çi difikirin hema hemû ji wir dest pê bikin sohbeta xwe em pê vebiçin fermo keka ve sala 2023 da ve çareseriya mesela Kurdistan'da proje hat avakirin bes hesabı devlete go sala 2025'de dest pê fakat şartı projelata navin pişti guhartin peve bişun da ani berip seçer maha de gelek televizyonu YouTube'da everde vurdu min baskır min gut maha daha da ve despek çebi yani de programa peki selimçilik kaya dijime ani zaman yani behtir zu despek arasti vaktaki nezikte despek despeka ve proje gomeda ani zaman aslında çergave vene zıhazın peşi ve benim zaman her gavin döndüre se salahata pen salah ko halas karna ve katandına ve şey gava avul gove püsküreki ve mesela Kurdistani binin zaman yani Türkiye'de bir gündem oluşturmak yani binin zaman bu nikaş çerçevede, münakaşat çerçevede, danışmanların fikri çerçevede. Ama dünya bu bahveriye binin hali yani devlet be bazar gava bağlayıcı. Hükümet be bazar mesela Kurdistan'da de gava bağlayıcı. Ev gava abetin sadece nel Kurdistan'a bakurtene ama karşılar parça Kurdistan'ı mesaj evan u gava abetin evan حسابه تماما روشلات نابين بكي كرد روشلات نابين بكي ببي مقصده وقاب بين آويتن قابين كود الخوشي بيشي بين يعني güven ve gönül alma. Duhundure ve gav avetin edici narinek go satsala go derbas buye khate go hatine kirin وان رخنه بکن خاطر بريب 100 سالي جو هاتنا كرند عقي كردستاني ده جوان رخنه بكن وعصرك نو آبا بكن بهبر عصرك نو آبا بكن 100 سالك نو آبا قابا سيسي بتماما روشلاتا نابين جو كردا مجلسه كي آبا بكن جو نابي وي مجلسه مبيجن رهسبيه كردستاني يعني المندي كردستاني أبقى سياسي وأو مجلسا قوبي آباكرن تقريبا جسد كسي مثلا كردستانية ده چه دلخواستن هي وچه proje هي يعني vena binin zaman vena tespit bugün pişti tebluğe raporu eca gava çara be avetin gava çara çiye dondure destur yani hukuki devleti destur yani anayasada cihbistine hostine ve meclise gobinin zaman cihbistine hep proje naha despekir veremkin نها دخوازم تکه من نابر جناب ته پرسم ته دیتنی خواگو گلو مجلسا کو هن بحث کن سیاست کسی پکتی استاتویا باشور کردستان ای استاتویا یعنی جالی حقوقی جالی اوی نه بجه دفاکتو استاتویا ل روجاوای کردستان هی او سیاست کس قصاوه چی او سیاست کس جهر پرچه کردستان دبی نونرته دبن و یا جی ام به هر چهار پرچه کردستان جهر چهار و نیف پرچه yani teblu Kafkasya yani ihtimama Kürdistan'a yani ihtimama Kürdi rojulata nabin ve Kafkasya ve Avrupa diaspora tabi yani şama ve be avakirin el meclisi
Yani ne tabiye filan partiye ve hizbe yani fraksiyonu örgüte kebin herkesi ve bir müteşekkil kirin. Yani meclis gulut xwazim bir ava kirin go kes şahsi endamı ve meclise itiraz neke ne be naxwazi eftun neba. Yani insanı go müteber bin ve jwan bir ava kirin. بله نها باشور کردستان پارلمانتو که حکومت که سیاست دمشه لروجاوای کردستان هی نها آنکا مروف باکوری کردستان لترکیه و پروبلمی چاره سر نکه مروف چوا کان مجلسه کی بوی رنگی آوا بکیاجی او مجلسه و چقاس قبول بار به یاجی یعنی صلاحیت آبوی مجلسی اوی چاوابه آنکا جناب تجی باور دکم جمعه باشتر خودی آگاهداریه نه آنکا لترکیه گنگشیه کی رنگه کی دندمش بخشلی گو برا اجالان وره لمجلسی بپیی و بیجم دفج چکا بردا دروش پشتیوی رجب طایب اردوغان گو ام پکیکه محتاب ناگرن محتاب ما ملت کرد محتاب مایی tamam belki de naverokave de Kürt muhatap ve muhatap lenunerin Kurdayı partiyen Kurdayı dezgen sivil sazyen demokratik yani ev çavabı be ev naverokave meclise gelo yani hin ev perçal Bakuriye Kürdistan'ı ev mijar çareser ne be meclisa ku cenabı ve bahs kır ev çava avabe Siyaset صنعتك رقصية يعني شنو هاتنا رقصية دي رد قاوة دافي بكيش وقاف كي دافي باش الرقص ودوم بكي ودوام بكي يعني هيجي يعني بلكي صالك 2 سال 3 سال دوم بكي يعني شنو هاتن ويتشي ببي مرو لقوتني روج بروجا ننري لبيشيا خب نري قاوة بيشيا ما چيه وهيفيا وان چيه حساب وان چيه حساب دولتي چيه gerek merol manab nari. Eceiro bakşeli ulot beji Erdoğan ulot beji merol vena mutalabke sadece vena hogire deji ne raste. Hem de bejim projek benfrehiye. Dve merojere benfrehbi. Hem gav avetin tamam bakşeli iro jberçi gazi kir gubera Öcalan be parlamento bağ ve be çekaberden orada jberçi ugut beri ve gotene projeki Özgür Özel şu Edirne ziyarete Demirtaş beri projeki bu paşi tabii şu an Kürdistan'ı Diyarbakır Batman'ı Van'ı bir garya hastin bu proje hükümeti deşifre bekin yani jire derhen u Salahaddin tehim peş famdı ki جبروه که به بخشی درکت که مخاطب من نه صلاح الدین مخاطب من برای بوده که به وامه چکا بردن aslında bu muhatap me Öcalan'ı rast gud. Bu Öcalan zaten döndüre ve projede rej yer vekirne hatat bebes reki hoş yer vekirne bu döndüre çenme ki zaten o derkeve ve azadiya xo bistini ve derkeve işler ve جيانا خوش در بس بكي نا حساب وان قول أنقرة جير خاني بقولن استخدمين دكم خاني جير يقولن مال شي جير حاضر نه دوندره چند مه كده بدركتنا وي çebebi pişti dergetena وي ev meclisa go be avakirin sadece ve nej örgüte ve örgücü cihbistine de ve meclisede bes hostine tamama kurde roşilata navin ve meclise de be zaman ve be lekolin serçebe kirin yani servan mesele kurdu Kurdistaniye be şekrin rojilatu rojhava bakuru başuf tabi ve derdi hama be zaman devlet atı فرما خواست یعنی تو دیتن خوین زلالتر به تماشاوان ما باش آگاه در به نهاور دیار ده به بازار کردا لروشالات ناوین بلند بوی جالی کی اسرائیل جبوی کردا تشتا ده به جناب ته بحثا و مجلسه ده که بحثا öcalan و درکتنا ام ببین جهندر ده که بازار کی بلند گلو
yani pirsek yani devlet amade mahfê neteweyî ya demokratik ya milletê Kurd bidewî yani ya jî em bibên cenabê te destpêkê got ev çend sal bidome ya jî em ê reqsek bikin erê em ê reqs baş gove lê divê merî ji reqsê encamek bisîne çi bibe para milletê Kurd mahfê ziman ew ê qebûl bibe ya jî em ê mahfê perwerdeyî qebûl bibe یکی تیراش دیسا ام زود کن دیسا معجلت کن من از پیش کت بیشم از بیشم و مجلس بی آوا کرن و مجلس خواستن خوی بین زمان قدمه بین زمان وقتا مجلس هات آوا کرن و مجلس چیش دولت ترکیه خوازه چیش روشلات نابین دخوازه و بنا بین زمان گارانتور مجلسشی دولت حکومت ترکیه یعنی گو خواستن و مخاطب بستینه او گارانتوری و بین زمان و جوی چیکه رجی جوی حاضریه جیر اقتدار دولت ترکیه ایرو آماده آراستی و نه آماده با zaten dest بیند کرد تشتی گید بیشه دبی از به ترور بازار ناکم و مخاطب مکتیبه مثلا grup toplantısı civina gruba AK Parti'de David Erdoğan çıgo go muhatabeme kavme Kürt halkı. Bele. Ne go Kürt vatandaşlarımdır ha. تفهم كده قلت لي معناك پر بكوراني هي مخاطب من نه برده نه قاندل نه اديرني مخاطب من كرد خلقي كرد قومي كرد اجا غير مرو بنازان بوقتم قومي كرد بو مخاطب ومجلس هات اواكرن وچ بخواسي او مجلس بين زمان از رسمي دي دخواسي از دستوري دي يعني anayasa da vi hukuki dخواسم از سینورا راکرنا سینورا دخوازم از فدراسیون دخوازم از سرخوبون دخوازم چی بخوازم بین زمان گارانتوری به خودنیجی دولت ترکیه بله yani لگوری جناب تا آگاهداری تا پرفری گاواده جناب تا بحثاوی کرده گو yani ev آگاهداری çareseri وقتا گیها عالیه CHP Özgür Özel Rabuçu Edirne Yelo Özgür Özel yani jwe hevldane mirov derdixine dibine ku laliki Kemalist laliki hükümeta Erdoğan herkes duhaze ve mesele mora xul ve ev xine ve mesele çareser bike bu şekli bike gelo devirde ligori agahdariye ku diyar de tuxadi agahdariye giringe gelo devirde خاپاندن اکتونه لگوری دیتنا و yani gelip Kurdeme, Revşenbireme, Xondevâneme, Hünermendeme bahsa xapandın edikin. Ecid bejim gelip Kurd ne o kavme kevne gu ecabe xapandın. Yani xapandın ne? Na. Ez berveye gibi takriben efçarmeh Siz kavramak ettiğimiz zaman yani götünek ettiğimiz zaman bir ortak akılda buluşalım. Yani mecih hem bir gün akıleki hevbeş yani ama akıllı binin bicivinin husni ho bikin yak husni hoyi müşterek yani her yeki hem de fikredene işte ki cano dava nizat şide at davatı kem falan işte ama falan işte yani hem de beni anlayacak Sen Kurdistani hastane meyi müşterek Çin'e ama ona binin zaman. Ama ona bin yek beve hatta milyon Kurdi rojulanta navin go hastane meyi dulxaziye meyi müşterek be zaman ve Muhammed ciddi hoteğin bin kabir jibo wan hastane kes ne kare ma bxabine. Ne İsrail ne devlet Türkiye ne Amerika ne İran kes ne kare ma bxab. Yani kısa Cenab-ı konfederasyoneke yani tu ekser konfederasyoneke fikre çiye? Tabii ki acayip fikrim yani nahaji mesele Türkiye jvenara hazır Bejin dibe Anadolu Mezopotamya Cumhuriyetler Birliği naveki tuhazındaki yani eftişteki nehendeki yani gelo Cenab-ı Naha Türkiye ve neteki xuyi pakış eri İsrail nezi Kurda dibe eri proje heyi herkes duhaze Kurda bikşine aliye xwe Türkiye ve neteki xuyi gava yekemin
نکانه آنکا بیجه ولا يعني قافا يكمين ازي قرتيا آزاد بيلم ازي معفي زمان كردي يا پروردهی و یا فرمی قبول بکم ترکی بیکو افتشتانات چه به قافا يكمين نکانه به قافا باوی الگوری آگاهداری جنابته روژه پیشیمه او قافا بیناویتن yani وەک vana wê gavin bên avêtin li ser ziman jî wê gav bên avêtin û wê girtiye hepsa hezara berdin yani wê gavin xweş bê avêtin ez naxwazim niha deşîfre bikim berî bi çendakî min gotinik got min got wê îtibara Şex Seîd û Seyid Riza lê vegerînin Tuncer Bakırhan çû Mêrdînê li ser otobosê got mêşer bikin wek Şex Seîd wek Seyid Riza û wek Mazlûm Doğan û wek Sakine ji hikûmetê bişundik avalı. Erdoğan Bahçeli çû derket dîşe go li gor wê tarîxê Şex Seîd hain bû. Ya ji bo Xwedê çima hûn van gava vetina hûn sabote dikin ya ji bo Xwedê ya. Sabote tê kirin yani ez niha naxwazim bînim ziman gav avêtinê got hikûmet di fikrê. Fam dike ke gesîra çi. Bele bele Gav avêtinê got hikûmet di fikrê hakikaten ve ezberi hafıza zihniyete insan bugüre ke canol ve de ke tene ma az naxoz bihar daim na azvarım azvarım ki cem kek canoji kek cano siyaset medare ki o partiya ve cigire seroke geçti partiya velat Pariz'in Kürdistan'e beguman ditine viş boy ma asli le me cenab-ı tegirti ve televizyona ki em duxazın يعني ديار آگاهداری پر گرینگ گل جناب تایی مگو عولی سرهف و صحبتی من جناب ترکر مگو عولی هم تا گداری بکن و سیاست مدار امی آنکا دیتنه کک جانوجی بگن پارتیاوی چه فکره باش مادم ورگو از کک جانوجی بپرسم کک جانو ما کک عبدالرحیم گداری کر کک عبدالرحیم تشتین بالکش دبی و راسيجي ازبرا سياستك وعطاني عنك ام جرايدارين تركي يعني يك آل يك دولات يك ملت جوية ام تشونا عنك بحثا كونفدراسيون كي تكن بحثا مجلسة كي بسيست كسي بيكتي دكن يعني فيا وك دبي وك بومبا كي مروف بينا انقره بالتقينه تشتكك عبد الرحيم دبيجه peki Sirat bu bure beri ve biçende ki mugove projekt dest bebike ve bahçeli dest bebike ya Kürd meyi diaspora hukası haber jmerne dan hakaret jmerne kiren netatçine kiren öcak o derket bebe yani bahçeli ev mücadele bebe جناح حما زري خد خوازه ديس عزبنات بيجن نه ناوي دولتي هني دبيجن هر چهار ماده اول تونيه وانا في بابشن چوبه ناف چيكي او چو فهم دي يعني نابد نوvel ve devleti ve ittifaka devleta şerifi de devleti ve ittifaka devleta mesela siz ki dibejin bu keke cano beraja disa devam bike bu bure keke cano fermo yani sala peşyamedi Kürdistan'a başvur ve serxobun ahva ilan bike u beri herkesi ve Türkiye'yi nasip ki. Beli. İşte beli işte vallahi agadariyen balkeşi. Ele mezek kek cano çidbe kek cano. Kek cano evar baştır kek cano. وك سياسة مدارك كيك عبد الرحيم بومبا كي عبد إيجار تشتي بالكيس ويجي جو وك هناك دقو مسر خابونا كردستاني عبتي تشوبي أو جيد بي أمي چار ماده يك آل يك دولت يك نتو باويجين تشوبي قالوا وك سياسة مدار مثلا تشوبي وتشتي نو تشتي كيك عبد الرحيم دبيجر ديار قناه النوي پر خورت يا قهداري او چه به ام تگوداري بكن دیسا var baş براسي برز عبد الرحيم اسماوي شا گودار کن yani tabi merve ve sohbet ki germ خوش گودار که کلجانی کی شد به اوه کی وک شورش bu دبيجه تشتي گوتم بسالانه هم دبيجن
ifade dikin de ji boy wan de dîtin ew ji boy wan nêrînan em zanin hevs û zindan û tehdayî û zulm û tiştê hatiye kişandin wek bi malbatî wek bi kesayetî bi rastî li ortê ye. Yani çi tesadüfe bine em îşev wê derê sê kes jî di zindana Amedê em derbas bûne kek Abdurrahîm Qasî sê meha jî em aynı xewişê de man. Yani destpêkê de hat xewişa me ji wir çi xewişa zaroka. Ez ya ça de fikrim bi rastî yani jaliyekî ve merdinê re ew işkence û tadayê me dîtin lê bi salan şû da ya çi sal şû da em îro li vê derê dîsa ser van probleman ser van münaqeşa dikin û nêrîne xwînin ziman. Elbette tiştê kek Abdurrahîm Simavî got yani tiştê girîngin ez bi balderî godar dikim û dixwazim bi rastî ev mesaj bi kîjan alîva dere ya ev mesaj ji bo kîjan aliyan me ev mesaj bi ser yani nêrînê xwe yê şexsî an jî vana nêrînekî bi rastî hatiye formülasyon û haya wî jî heye piş perde da bêjim di mutfaxê de hazir kirine ew ê raya giştîra wek parve bike wek mesajê bike ji alî min de ev jî giring e yani wek diştê me dibin kevirlê kekê cano diştê me dibin kevirdê merak neke. Bele ji bo wî yani ez dixwazim bi kurtayî bêjim dîroka me yani ne sed salê dawiye bi rastî ev du sale ev tiştên kek Abdurrahîm dibêje problem esasî ev e. Nabe problemê heta niha nate tespît kirin. Eger problemek cihekî evet wî teşhîsa wî û navê wî problemê de neyni di tedawiya wê jî û dermankirina wê nexweşiyê de jî tê astengiyan bibînî an jî her tim bikulî û bikevî yani nîvê rêda bimînî. Em dibînin ev mesela Kurd û Kurdistanê ye. O du sale dom dike ji Şeyx Ubeydullah Nehri dest pê kiriye heta îro devam kiriye bi şêweyên cuda bi metodên cuda devlet demek yani refleksê devletê wek şakî wek terörist wek nizam çi binav kiriye lê her tim ji mesela millî dûr ketiye. Îro em di van rewşa îroyên de van aloziyên li rojhilata navîn dixewmin û guhertinek bayê guhertinê li rojhilata navîn her tim belav de û viya tesîr li dunêşî dike. Em bixwazin nexwazin ev agir û ba û bahozên li rojhilata navîn tê wê bêberderê meşîn. Herkes li gora wî amedekariya xwe dike. Herkes li gor wî fırsat dike. Yani Serok Komarê Türkiye Erdoğan got ki em ê cepha xwe ya hindir salam bikin. Piştî wî Devlet Bahçeli rabû got Abdullah Öcalan destpêkê de hat girtin ji xwe gotibû ki ez ji hizmetê re hazirim. Madem ki wisa gotiye kerem birabê di meclis ewka demê da daxwaz bike ji partiya xwe û çekdarên xwe bêje ki me ev şer rawestandin em dev ji wî şerî berdin. Piştî wî rojevekî nû derket ortê münaqeşeyên cuda cuda bûn. Birêz Abdurrahîm Simavî çend bernaman derket me wan godar kir yani nêrîn wî dîtinê wî dervayê wî jî Bahçeli ev çend roje mesela di malpera xwe ya fermî da ewka ewkê da Twitter'e da divê wext hat da aynı saate da o aynı evkede tenê mesajeke wext hat gelo ev wext hat ji bo çiye bi rastî yani ev mesaj ji bo hikûmetê ya ji bo AK Partiye ma axeftin ate li vir em divê evekî bavêjin em vê pirsê ji kek birêz Abdurrahîm Simavî bipirsin. Ez bi wê re şîrovê xwe devam bikim. Ez wek pirs min got kek Abdurrahîm kare bersiva wî jî bide bi rastî. Di vir de em dibînin di nav dewletê de ji destpêkê de Cumhuriyet Şaha ava biya heta niha du baskên dewletê ye. İttihat Terakî de du bask hene. CHP aliyekî wê ye
Demokrat Parti, Adalet Partisi, ANAP, AK Parti'ye vanaşi baske ki din elde hemu. O de heman demanda dina van baske devlete da dem şerê desthilatariye heye. CHP yekser ji salên 2020 heta salên pêncî bi serê xwe yek partî û wek qayyum wek çi bêjim wek partiyekî diktatörî ji xwe tiştên Kurdistanê qewimîne û qatliam û heta salên şêstî jî berpirsyarê wan tiştan hemû CHP û heta îrojî sernavê dewletê ne lêborînekî xwestine ne jî li xwe mixûr hatine û ne jî gotinekî nehexiyên bi vî rengî li Kurda hatin. CHP her tim siyaseta xwe wek xwediyê dewletê ferz kiriye. Di dema Özal'da û ev salên heştê şû da şerên PKK dest pê kir di vir da Türkiye wek devlet ev şer wek düşük yoğunluklu savaş bu navê yani şerekî li gora demê dirêj kirine bûye away hatiye. Ev çil sale bi hezaran gund hatin balakirin şewtandin yani tiştên ew bûn em dibînin hat ciyekî ev mesele bi şiddetê bi çek û lêdan û wewkê yani ne PKK kar bu devlete tek bive ne şi devlete kar bu aliyedin evke. Yani ev tişte hat ortaya dibe ev mesele benav bekin o aliyen ve mesele Kiev veya Zelali Bey gotin ne ev mesela şahsekinine ev mesela partiye ki grubekinine ev mesela ki milliye em jiboy vi dibejin ev mesela milli dibe hemu beşem ve civatı eve milleti dibe herkes beştari ve pevajoy ve nerine xwe kesin nerine wan heve parti grup rewşenbir serokaşir kanat önderi ve her away evkes dibe nerine xbinin zaman ji bo işi pevîstî be evkekî demekî normalizasyonê heye. Eğer ew dem tunebe azadiya fikr û ramanan tunebe herkes xwe azad his neke nikar ve dîtine û bêje ew ê aliyekî bêje aliyedin godar bike an jî bêdeng bimîne. Divir da şî çareserî çê nabe ji bo wî dibêje dewlet pêşî şertên îfadekirinê amade bike û hinî gav bê şert û merj bavêjekî bawerî bide ev 3 sale bê baweriyekî nav her du milletan da heye çi bi devê xwe çûkan jî bigire em ê bêjin ki ev ya piştviya da niyetekî din heye. Ji bo wî jî eger bi rastî samimiyetekî ew hebe îro sîstema evkê komariyê yani ev sîstem hat guhertin Cumhurbaşkanı kare bi kararnamekî gelek tiştan biguherîne. Yani elbette ji bo guhertina destûra anayasayê elbette parlamento rola parlamenteye li wek berê rola parlamento ji gelê ciyan da ji ortê rabiye. Îro her tişt gor serokomariyê dere. O ew jî bi kararnamekê ew dibe. Îca ez dixwazim belê eger müsaade bike ez parê yani tiştê din bêjim. Em ji dema olsa dawiya du Osmanî vir da bigirin. Na Kekcan wexta me pir yan jalîya wê naxwazim jî ez dixwazim ez wê Kurtayî daxwaze tu tê fikrê xwe bêje na tê bêje ew tişta na anka me kek Abdirehîm Birêz Abdirehîm Simavî girtiye tiştên gelek balkeş li gel wî hey gava de tiştekî pir xweş got Tego yani selahiyeta serok devleti ya serok komarê Türkiye Erdoğan pire bi kararname kare gelek tişta anka derxîne û vê meselê dest bi çareserkirina wê bike dest pê bike. Kek Abdirehîm te kek cano gudarî kir û hin wek siyasetmedar hin pirsa jî kir. Tê çi bêje ewlî ji bo wî dûre kek can bira bipeyvî. Tê çi bêje? Na nkeke cano ev proje ulo tarihine yani mesela Gringe vakti jigo 200 sal
ev mesele çareseri jere nebûyî û safîkirina wê yani neticeya wê tabii bi rojekê bi roja bi sê roja naqede yani bêhfirehî jî lazim e. Aynen wekî hepsa zindana me Diyarbekir ev teqrîben 12 sal ez li ser dixebitim. Hatta carekê serokkomar bu nehewciyê em bikin mûze tê bîrate nizanim nayê bîrate. Fakat bi bêhfirehî li ser sekinîm heta bu mûze îro te xeyal dikir ku mûze ew însanê got kesê got wê zindanê dimane bibin muxatabê dewletê û xwestinê wan guhdar bikin yani me bi xeyal dikir tekê cano na me xeyal nedikir ama bêhfirehî ev mesele tevî ez jî gelê Kurd bêhfirehiyê dixwazim bira ne amade bin ji xapandinê re ez wêna nabêjim qetîyen ez wêna nabêjim Kurdê me gelek cara dibêjî em ê carek dibên xapandin na em ji wêna re tunine ji xapandinê re em tunine divê em şiyar bin wek berîniha em mejiyê xwe bikinîyek xwestinê xwe bikinîyek hêja dewlet îro ji vê projê re amade ye berîniha gote min bi şexsê min divê projê de distê min dibû Kek Abdurrahim cenabê te tiştên gelek balkêş dibe gelo eger dewlet nêtawî heyî divê demê de ew bike ev sedema va qeyûmana çi ye yani ev qeyûm çi ye yani çi mesaj dixwaze werdayîn eger ez ê wê jî bînim ziman ez ê wê jî bînim bine nerînek de ez bêjim nerînek de di dema çareseriya çözüm sürecî de gerilla ji gundekî duçûn gund ixbar jî dewletê re dihat vali haber dişan dugu aman çözüm süreci zarar görmesin rahat bırak. Cephane çek dişan birin bajara dıxistin Suriye dıxistin Sebin dıxistin Cizire dugu aman süreç zarar görmesin devşe vardı. İce nakli nafazın süreç nizam bersiva bersiva nafazın na mirov tê digîjî nafazın bir süreci ben proje bileceğim. Na baş kek Abdurrahim cenabê te ev tişta dibe li cîkî wexta em bibin çareserî tê xwestin di hin wara de divê şefafî jî hebe ya jî em bibin aktörên siyasetê be anka ev pêvajo ji alîkî wexta hûn dimeşînin ya tê meşandin ji aliyê din jî wexta qeyûm tê danîn bêbaweriyek mezin çê dibe millet eger ew bibe ya mesela ya herî girîng em bibin tam divê pêvajoyê de cenabê te behsa ew dike nizanim silah dibirin nizanim cephane danîn nizam di Sûrê li vir li wir lê gelo ew jî yanî ne alî baskekî dewletê rê xweş dikir ku hin însan dest bûyê siyaseta hendeka bike û vê ew ê bike dewlet madem haya wan jê hebû bira mudaxele bikirane dewlet mudaxele nekir anka wî çaxî dewlet bi qirêj bû bêhtir bi qirêj bû niha jî qirêjî di nav dewletê de heye dewlet dîsa nesafî ye di hundirê dewletê de jî insanê got vê proje sabote bikin wê stê wan jî bişkînin fursetê nadin wan di hundirê dewletê jî bine ez wê dibêjim bine wê bi rengekî sor ez qelem dibin derbas dikim yani di hundirê dewletê jî insanê got vê proje sabote bikin wê mumkin e derkevin fakat wan jî efû nakin niha bêguman kek cano bersiva ve siyaset medar bersiva cenabê we bide lê ez mesela divir de wek rojnamevan wek televizyon yani pirsên gelek balkêş tê bîra mirova niha heger dewlet divê meselê de yani haziriya tiştê din neke tiştê cenabê te dibe ew lê ez dibêm li paş vê ew ê haziriya hilbijartinê serokkomarî heye û ji bo hilbijartina serokkomariyê vê carê jî gelek tiştê gotin çünkü siyaset ji ewa xwe derketiye em bibin alîkî Kemalîst piştgiriya Serhattin Demirtaş dike aliyê oldara İslamîsta piştgiriya Abdullah Öcalan dike
دور ده توایی سناریو جی محو آزادی ملت کرد بهتر بر به عالیه کیدن دوچه yani hun boy via çi dibêjin yani gelo divir de lîstika ji boy hilbijartinên pêşme ji nû ve serok komar Erdoğan bibe serok komar senaryoyekî we jî tuneyî divir de. Yani tabii ev jî ihtimaleki gomero bifikri yani gelek rewşenbîr gelek entelektüel ve nad fikrin servet çekinin bes gavavetin çenebin ve ev ihtimal bu kuvvet bibe. Yani gavavetin ji aliye devleti ve ji bo dilxweşbûnê ji bo yani dilê milletê Kurd qewmê Kurd baweriya wan zêde nebe ve ev qenaat lê holê ve bêhtir bi vêna bêjin ez vêna inkar nakim bes ve gavavetin bêcan ne berî destpêka programê de min tiştek ku mugo çar gavê vê proje hene gava awil gündeme adı dua güven oluşturmak. Yani dulxweşî vakta çene be zaten mesela havariya gel go ne mesela nameşi mesela kayyum jî sadece bedel be yani dohteki nezik dez a rastî bêjim beraber tekidi tebliğ be kayyum döndürme MHK'de ve iade bikin. Bomba ser bomba da takine yani beri seri sale ve iade bikin yani. Bale tişte balkeşi kek jano peyvaten nifçe biri bu borine tu tişte kek Abdurrahim tego bomba ser bomba kek Abdurrahim de takine rasici gelek agadariyen balkeş te çi beje gelo yani kek Abdurrahim go bin freyi basawi kir yani brasi ez via bejim ev 2 sale gelek Kürt millete Kürt bin freyi ev mesele de şopine yani em navejin sebe bra şoreşe ve nizama vaveli eğer devlet gaveki rasekin baveje elbette ki siyaseta Kürtçi millete Kürtçi ev via binirkine hatta iro mesela gave navetne megotiye ternake le başe mesela TRT Kürdi aşene ki varın binavnekne yabancı diller de beje her çıkadıysa le üniversitede hanik beşen Kürdi elbette le hanik tişene de mer serbe pey ve emne peyvin ev diyalog çene be ça diyalog ne be yekali diyaloga bedengaya karu lal ve her tümün evet sale dün şevkeci bu ya zbejim yani debe ya em hukuka birati anje hukuka cirantiye berşa bigire em iki janibe pejine em hukuka gora birati tebgirin am hukuka cirantiye tebgirin ça devir bugün irod bejin Kurd Türk brane elbette eğer Kurd Türk bravın gelo geliye zilla hoşgiri dersim nizam Diyarbakır Piran o Agri vesaire evana kebe kijan hukuka biratiye via emşal via binerin mego dema CHP'de van katliamı o soykırım jenoside atın kirne Cumhurbaşkanı Erdoğan jibo dersime go ki devlete tişekiye vay kiriye hateye sernav devlete özür dilesin. Leytedineri basketini dibece nav ya metişke uknekliye o şirike devlet hükümete şehir o aynı tiştibece ve bana suçlar o mevkil. Elbette ses sal beri tişte kavmine hero am nerine biçabe heroin ça disa binirkin wan mahkeme bükün siza bükün liver problem derten yani jali dima kek Abdurrahim bejeki ev meclise kiçe ve ev meclis ve meclisa Rusipiyan da xwazê milletê Kurd bîne zaman o ve hükümet şey Türkiye ve garantör ve evki ev van da xwaza bici bike divir da em ez xwazim yani hinek tişta bejim ev 3-4 sala bereşi me 5 xolî 3 xolî çeng parti û grubên Kurdî
raya giştî raj hikûmetê ram dervayê welasî li gelek jiyan me wek nêrînê xwe formülasyonê kanî bû daxwazên ajîn me gotu yani ev daxwazên milletê Kurd herkes karibe beşdar bibe û qebûl bike ez bawerim kek Ebrahîm jî û yên îro de wek netew ya ji millet Kurd bin û di meclîsê de jî digirin ew jî nikarin îtiraza wan li hemberî van daxwaza bin ev daxwazê me çi bûn me wek daxwazên acîl anîbûn ziman em din hebûna milletê Kurd û welatê Kurdan di qanûna bingehîn da di hemû qanûnên dewleta Tirkiyê de bên qebûlkirin divê qanûna bingehîn ya Tirkiye û hemû qanûnên din da qedexeyên ser navê Kurdistanê û li ber dezgeh û partiyên bi navê Kurdistanê jolê rabin divê zimanê Kurdî bibe zimanê fermî divê li Bakurê Kurdistanê perwerdaya bi zimanê Kurdî li bajarên metropolan jî Tirkiye da dibistanan da mafê ziman fêrbûnê li wê derê wek bibe zimanê hilbijartinê bijarte divê asengên li ber çand û medyaya Kurdî jolê rabin hemû maf û gavên di qanûna bingehîn da hemû qanûnên pêwendar da bên bicîkirin dîsa em divên di hemû asengî û qedexeyên li pêşiya azadiya ramanî dînî rêxistî bê rakirin û di qanûna bingehîn û qanûnê din da jî dîsa bên bicîkirin divê hemû kesên ji ber xebat û nivîsandinên xwe nêrînên xwe dîtinên xwe di zindanan de ne di hewsan de ne bê şert û mercî yani vana bên berdan û îfade bikin yani kesê şîdet bi kar neyne dest bi şîdetê ew neke divê bi tu awayî servana tadayî çê nebe lê em dinêrin di sosyal medyada yekê nêrînê xwe dinivîsîne roja dinê berdestê sivê polîs dabin ser mala wan wan bi çav dikin ev jî tiştekine dîsa em divên dewleta Tirkiye divê hemû peymanên ku gel netewên yekbûyî Yekîtiya Avrupayê îmze kiriye Kekcan îro me ew ê xwend di rojnamê de nûnerek endamekî we bawer dikin mehkemeyê 18 meh ceza dabûye ew çi bû belê yani hevalekî me di sosyal medyayê de parvekirinekî kiriye dûr da 18 me ceza danwan dayekî kek Abdullah Polat bi rastî yani bi vî rengî gelekin yani her naxwazim mijar bela bibe dixwazim wan daxwazê me hevbeş bînim ziman dîsa em divên dewleta Tirkiye vê hemû peymanên li gel netewên Yekbûyî Avrupa îmza kiriye vana ew şerhên ser danîne wana rake û gorî wî tev bigere derve tiştekî din şê divê hemû navên gund bajar bajarok û navçeyên coğrafyê li Kurdistanê hatine guhertin weke orijinalê wan ên berê dîsa paş bê guherandin divê hemû neaqî û zext û qedexe û asengiyên qanûnî fîlî û civakî yên ser jinane bên rakirin dîsa em dibên hemû neaqî zext û qedexe û asengiyên qanûnî fîlî û civakî yên ser elewiya rêya heqî û êzîdîtî û baweriyên din mezhebî an jî ne mezhebî divê vana rijortê rabin û pêvajoyekî azadiya baweriya çêbibe herkes karibe bi serbilindî baweriyên xwe bîne û îbadeta xwe bike an jî kes li ser kesî tadayê neke ev maf û daxwazên me yani daxwazên acîlin yani em divên vana gor şert û bercan gora bi ciyekî ba girêdayî nîne vana ça ev gava vetin bi rastî di civata Kurd da jî ew ê gora wî dilgermayekî û nêzîkî çêbibe ji bo wî bi rastî tiştê Birêz Abdurrahîm Simavî dibêje yani caran min goya tiştê xweş dibêje mezin dibêje yani ew ezberên hene wan ezberan xirab dike lê hêvî dikim ev tenê dîtinê wî nebin
Rasi de mutfakı da ev ditin ben münakaşa kirin. Levana ditine kek Abdurrahim ve raya geçti emi manipüle bikin. Yani jiboy ve yani ezviyat xwazim bejim. Mesela me ikna kirina civata Kürt nine. Bir düsü sale Kürt hazırın ji çareseriye ra. Le mesela debe civata Türk'e ev bikin. Gelo çima civata Türk nayı ikna kirin ya şehuldanek bir rengi em nabinin. Mesela ev jibo me pırse. Ez viya şidu xwazim ke Abdurrahim bersiva viyabde. Naha spas Kekcan naha Kekcan tu biguman tu fikru ramanên partiya xwe tu dibê lê Kek Abdurrahim gava de gotinekî bi îddia got heta mehekî ew ê ev qayyum rabe yani em bibên ev îşareta ku Kek Abdurrahim xwedî agahdariyên ji hin ciya xwedî agahdariyên giring e em wek çapemenî em ê viya bişopînin pirsî demekî em ê bi sebir bin em ê dûre dîsa kıymet dedim ki nerine Kek Abdurrahim yani ev agahdariyên gelek balkêş e û cenabê we ew daxwaziyên lezgîn ya partiya we anî ziman Kek Abdurrahim jê pir pêştetir gelek tişt avêt ortê em ê wana anka Mugo şoreş kir. Niha wexta me jî hindik maye ez naxwazim em ê dem bi Kek Abdurrahim bi cenabê te re bi Kek Cano re bi ev re dîsa bernameyên wer çêkin em dixwazin tu hinekî behsa vê ew ê bike gelo yani ev çawa bêjim ev metirsiyên dewleta Tirkiyê ku İsraîl dike êrişî me bike ya jî tiştê din dibe û ev projana tê çi watayê dewleta Türk dixwaze destê xwe dirêjî milletê Kurd bike mêzekin bi sed salan me sed salên berê me neheqiyek mezin wekir di sed salan nû de hûn ê heqê xwe yî federasyon dewletê bi dest bixînin û gelek tiştê çêbe dewlet dixwaze wiya bike tê çi bêje Kek Abdurrahim ew çi biqewime rojên pêş me Şenkê me Omerî heye dengbêje zawgelîştiye belê me bîsî xwên ku me ez jî Omerî me dibê yek nebû yekê de ew jî nebû di do nebû sê de em hey biceribînin cano yani yek nebû yekê de em hey zorê nê bikin yani usûla me ev yek jî adi dua ez ne nerîna xwe tînim ziman Kekê Cano bena baş famde ez ne nerîna xwe tînim ziman lê kolûnê ku mikirine bi sala zanê di çareseriya çözüm süreci de dest pêkê de proja me bû tu wêran zanî herhalde ez Kekê Cano min dest pêkir sala 2008 de ev stratejik araştırma merkeziya ku me vekir nezîka 100 akademisyenê ez bi sala xebitîm û me ew proje ava kir em muwefeq nebûn ji vê nexleyên carek de diceribînin wekî Hesênkê Omerî em ê bicarek de cara didwa vê nexlê jî ev proje ku hatiye ava kirin ev teqrîben sal û nîvek bêhtir ser kar dikim bir taraf dewletê ve hatiye qebûl kirin ev gav bi gavê ku ez dibêjim niha ji taraf dewletê hatiye qebûl kirin û her du serokê îttifaqê yani hem Bahçeli û hem Erdoğan û Teblu Öcalan îttifaq li ser vê projeyê hatiye kirin yani te meqseda me fam kir êca ew niha xwestinê ku te anîn ziman ez bi 10 gava pêşiya te me Kek Cano bêda ji Kurdistana Bakurê naxwazin em ji rojhilata ev daxwaze nêzîkin yani me daxwazê xwe stratejîk nekotine yani Stratiya Kurdistanê me qebûl kir serçavê me em gav avêtinê ku em dixwazin di rojhilata navîn de tifaqê hukûqî bêholê bê meydanê tifaka hukûqî em bi gotinê wilo xweş ku em birê hevin werin bi hev re dewam bikin newê hukûq divê bê fam dike bez dibê çi hukûq garantiya vê tifaqê gerek hukûq bê anayasa bê hukûq bê
ببینا کسی کشت نای قبول کرد بنا از بینات بیشم گله کرد ما مدکن زنام آخ پارتی یا عیبش با خودی یا بری حمتیش از کردم یا از کردستانی میا از بینات مقابل اردوغان جد بیشم و المقابل بحثی جد بیشم لسر ماشی وان از بیشم از بری حمتیش کرد کردستانی ما حتی اون حقوق منی برادیه و ننویسن و امضا نابن بن از بورا نکارم برا از وید بیشم یا لسر نابه کرد گو کجی وظیفت که عالم از وید بیشم İşte her proje gave büyük ve bemba belki sebedesi ve hatarak çebebi du kayım ödişi baveşi ama o kayım bina bahçeli gotuna hoda grup toplantısıydı go geçicidir kayım matematik geçicidir o dili Ahmet Türkçü hoşkır ve kanç göhdar kır ve gotuna ve famdı ki ona hep gavabetin bera mecime teblu hevneki yani ne tişteki go dedi devamlı dur devam bike ya ji bisala bimine vekberi yani bu vaktaki kim dedi şaf gave go hatına avete khaterene eve gere hiç azvena jvetune bes ageti jinasekni yani çavat bahçede destekoda demliya pişti droje hücumi sertusa şeklinde sani kes bena aynı zaman Çima kurdu mu ben aynı zaman? Peki Siraç? Na nişan nezdi bejim. Azanım Cenab-ı Te jaliye yani pevajoya ki dijware u bare ki gran ser milleti Kurde naha ankat ve Kurd ve hişmendiye derxin edi libakure Kurdistan'ı pirsa Kurdu Kurdistan'ı bir silah naye çare serkirin bir bombe naye çare serkirin dibe bir siyaseta sivil siyaseta demokratik Kurd azadiya xwe bi dest xînin. Viya divê evî de ez karim bêjim ki sedî no civata Bakurê Kurdistan di vê meselê de vê mijarê de xwedî bawerî ye xwedî dîtineke. Lê bêbaweriyek li hemberî dewletê heye divê dewlet dîsa dixwaze me bixapîne. Ji bo vîya gotinê te axaftinê te vê varê kar vur bisekin bi izna tabi. Evet devlet diyse ama bakabilir ne olur? Az dibe çizane, az dibe hatta amel nebim khudi ve her yekime khudi ve hebe. Dibe amel nebim khudi. Yani meşi khubkiye kurt nebim khudi. Hatta amel nebim khudi ve khudi yemek gibi ve yek bir devlet Türk ve yek bir İran ve yek bir İsrail ve yek bir Fransa ve yek bir Amerika. Ama her yeki hali gibi verin ya. Bu khudi az vermişim. باش که عبدالرحیم دیتنه تا گلک بالکشی بله از ورم عالیه تجی که جان دیتنه که عبدالرحیم دیتنه بالکشی ام وک چارپل مدیامه وی بشو پینندم دم ام گازی که عبدالرحیم بکم فکریویزی بکرنگ بوی ما دیتنه ایشف گلک بالکش بو ام میزکن جه چه انجام درکه فرمو کک جان ام هاتن هدیه دی ایتالیا برنامه خوشی یا ام صحبت خو بدومین ما گوتو 45 دقیقه بایم هاتن ساعت کی فرمو توجی گوتنی خود ایتالیا بیجم هدیه yani ez via bejim yani kek Abdurrahim Simavi tişe gotun tişe hoşun elbette her Kürdeki ve vana bej brasi elbette tişte minani zaman da xwazeme lezgine yani em vek despeke da jibo diyalog xu jibo gavavetin evke leşa bernama partiya me da xu nave partiya me Kürdistan xu o doz derxe me da vekirner anayasada me parazlama xuşi dayale doz çar partiyen Kürdistan'ı büyüya ve tendar zandın eşi bir yer ne dane ev tiştektin lewe statü ام جه فدراسیون بگیره حتی کنفدراسیون و سرخوبون هموشی اف شک دماسه دانه و جی مناقشه ام سروان داخوازه خو البته اصرارجینه لیرو جبو دست بکرنه ام داخوازن لزگین تینن روژه و دوژن که جبو دولتشی جبو جواتا ترشی بوی دیالوگ و آرامی اف گاو دست بکر هدیه دست بکن و deriye ki vekin. Evya despeke elbette emkarın daha tişten radikal u tişten ev bikin le realita emtedane
o güvertin el dönetin em van peren güvertin eşi de binin gora işi ittifakın nav devletan ittifakın de milletan o döndür da şey ittifakın hündürü şey elbette beber alek vazşe Dinav parti gruban da Cudayın İro'ya desilatarın, siyaset İro desilatarı peki yani emzanın Mirkandının yaşı Pevajö eser Abdullah Öcalan tebeşandın laliye kidin penç haflinge üyene Rojava aliye ki kandile siyaset legale Avrupa'ya gelo ev penç lenge hane ev çava be formülasyon yani döne da bir rengi emdenin Afrika başuriye bu modela Mandela pişti derketler var bir şey ki azat rabu tevajoek despeker ledve de civat hemu beşen civat aliyen siyasi aliyen ki hemu demek ki normalizasyon eda münakaşe hukirin nerine xuanin zaman dve arada danus sendine van şeybun leser metneki ser hukukaki lehev kirin İro mesela hukuk eğer hukukaki rasakin be evşi hukukçiye müşterek anayasa ki mafi kurdan durda benim sana ev komar de netevan yaşı kurucu unsuru ve Kurdu Türk'ün benim sandır o mafi millete kurcu ev mafi millet bu ne durda bici ve garantiye übe yoksa se bigotina serkadan yaşı demki elbette kefa mervate hoş ve okey Jibo dava zama ev em devizin ev hukuk gere bici be hukuk de ahaftna goya peşida şey mugo hukuka ciranti hukuka birati emekizan hukuku be peşrine eğer ev hukukul goravi şey helvesu bertekeme ve cudabın em jardın de bejin ve yani gere pevajoya ki dest bebike beş şertu merş liser şahsa ve partiyanna muhatabı evi millete Kürdü hemu beşi civata Kürdü gere dve ev keda jib gire başı kek canım başı kek Abdurrahim cenab-ı te gotne xoy taliye tukar beje internete ki haberim şu direkt proje tarihi yani naviyi zaten denge mi te var? Denge kek Abdurrahim fermo. Proje tarihi zaten min nave lekri nave gomen proje kri men gotiye tarihi proje. Yani dondure ve proje satsalık nu hey. Satsalık nu drojlata navinde kavme Kürt yekitiye kavme Kürt em ve çizgi daveşin. Yekitiye kavme Kürt ev sihri ki firmazine keke cano azle hakkı hukuki Kürt'e bakur nagar yekitiye kavme Kürt kek Abdurrahim bere yani cenabet Duvre ittifaka denk kutu be ya hare wala denk kutu be nizam çıma deyte kerem ki Aferin. Deyte. Bele anka denkte. Fermo am te gudari bikin kekak. Mugo yani tifaka rojilata navin Kurdi rojilata navin beri hayalameye. Pişti ve go tifaka Kurdi rojilata navini her çar parça hat avakirin navi hukukası ne mühim yani pişti ve hukuki biratiye ya eb havrabune eme avabikin. Hukuki ya biratiye ya eb havrabune. Yani birlik. Çünkü beri hamlet işte program düdüreş bu saatte mederbas bu tahminlikim. Tad usse sala av devleti Avrupa bhavre şerkirne nezika 6 milyon insani jihad kuştine İttifak avani Avrupa Birliği he. Yekitiya Avrupa tune. Bayrak avane है के. Bele. Perivan ne? Bele. Yapacak bir bikin ha. Ya vallahi meji asr ko hertine asri em torne Salahaddin'i Kurdini cirane meji torne Fatih Sultan Mehmet'in kavre disam em renge dünyaya bukarın. Ne tişteki Zoğan rabese.
Jwara beje. Jwarat bejim. Jwarat git bejim. Sadece em şoreşgeri ne eyberi çulup en salana. Em giroşi disa şoreşgeri keke canım. Xo hazır bike bedek. Mertem ambatana. باشه نه آنکه تشتی که عبدالرحیم گفت تشتین هجایی بالکشه به ویا کو اف کنفدراسیون یا جو دیتنه که عبدالرحیم لرونشلاتا ناوین بجی ببلی به شرط که کو یکیتیا اروپا یا جی دولت وان آباد به و دولت وان خودی حقن به ویا کو ev yekîtiya berî çêbe li anka li du perçê Kurdistanê statûya Kurdayê du perçê din Rojhilat û Bakurê Kurdistanê jî Kurd xwedî statû bin û ev meclîsa ku kek Abdurrahîm xeyal dike û ji sê kesî piştî ew statû bi dest xînin û ew karibin yekîtiya xwe bikin û ber bi ew jî Rojhilata navîn یکیتیا وکی یکیتیا اروپا یکیتیا کردن یا جی گلین روجلاتا ناوین لسر اساسین دولت بوینه آوا ببه از گلک سپاسیا ودکم هونیشه بون میوانه ما ولما وقتا خوشی دریش کر لبرنامه کی پر بالکش بو که عبدالرحیم آگاهدارین گلک گرینگ دامه روزین پیش مجی هم به ویره به جناب تره به حواله تن سر و مجاری هم برنامه چکن هم و تعقیب بکن اون چه سوز دادن و البر چه گو هم پشتی دمه کی گازی و بکن و جواب بپرسن گلک سپاس تماشاوان نجام به دو رزداران ایشه برنامه کی لدار خست و yani çar xalên ku yek al yek devlet yek millet yani karibêjî gotina ke Abdurrahîm ew bavêjin çopê bi hêviya ku di bernamekî din de em dîsa werin cem hev bimînin di xweşiyê de û şev baş.